Di mijareke din de Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser guhertina materyalên fêrkirinê ya ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve weke hewldanek ji bo guhertina nasnameya Sûriyê nirxand. Desteya Perwerde hemahengiya zanîngehan û saziyên perwerde û akademiyên li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê têkildarî guhertinên di materyalên perwerdeyê de ku ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve hatine kirin daxuyaniyek weşand. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku ev guhertinên xeternak gefên ku Sûriyê ya pirreng ber bi qada şer û tendrawiyê ve çêdike. Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser bang li tevahî şêniyan an jî şêniyan bi hemû ol û mezheb kir ku li hember van guhertinên ku tevna civakî û yekîtiya niştîmanî tehdîd dike bisekinin. Ji bo avakirina Sûriyeke nenavendî ya pirrengîn ku rêzê dide mafê hemû gelên wê dengê xwe bilind bikin û bi hev re kar bikin. بدمشق والتي أصبحت إلزامية. هذه التعديلات الخطيرة لا تعزز فقط الطائفية.